Ev lewha ez tê de hazir bûm, ev axir yek bû. Ez bêjim ino ez dixwazim tablokê de muşareke bikim ser asta mesela bêjin Şimal Şerqî Sûriya û gelek fenan ji min emir meztir û biçûçiktir jî hene. Divê tabloyeka li gorî vî cihî bê. Tabloyê me jî yanî mubaşer nedihatine qebûlkirin weke sîstema em bêjin pêşengihê berî wê nake. Lê cinek hebû tê re derbas dibû. Dema tablo hate qebûlkirin nû dihate erdkirin di vê pêşengihê de. Min qerira ez vê keçikê biresmênim. Te ji xeyalê xwe risiman, ji xeyal û hate te yan îlham bû çawa? Ne ji xeyalê xwe sûret hebû. Bes ew sûret mutewafiq bû bi xeyalê min re. Yani tiştê ez lê digeriham di xeyalê xwe de min dît yanî. Min sûret dît, min got xelas ez dixwazim vê biresmênim. Çima min ev neqand rengê di wechê wê de gelek wilo neşat û heyewî rihekî xweş û rihekî xweş dide yanî rixm ino barê wê giran e cêr gelekî mezin e û giran e û mebsût e pê bi rahiştina wê heta ino hereka destê wê bi nazikbûn rahiştiye vî barê xwe min dixwest ez li vê dê fikirekê bigihînim cêr jî av tê de ye û dema jin av tanîne şikehniya mesafeteke baş yanî çûn em bêjin zehmetîk dikişandin heta av tanîn ku jiyana av jiyana ji malê re.